Vê babetê li gel mêvanê xwe yasanas Doktor Mihemed Cimhan gotûbêj dikim. Niha bi awayekî rasterast ji Nerwij tevlî me dibe. Doktor hevdema te baş bi destpêkê çiroveya te li ser biryara Wezareta Gencînî ya Amerîka derbarê weberhînanê li Sûriyê çi ye? Kerem bike. Zor spas, rêz û silav ji we re û guhdarên we re. Ser çawa. Bi rastî yanî bi xwe ez bêm du aliyê meseleyê hene. Yek jî bi kurtî merî ku lê binêre helbet ew Warî tê hesîb ku ev menatiqên bêjin ê di bin destê Qesedê de ku wê nek yanî alî aborî de barê wan sivik bike, wê alîkariyê bike, wê mecalê îstîsmar bêhtir veke, alîkî de baş xuya dike. Lê alîkê xwe yê din jî heye helbet wekî em miletê Kurd bi rastî dibînin ku ev alîkarî û yardimiya leşkerê îro ku îdare dike şeklê îdarê Kesên îdare, ew kesên ku îdare bi rê ve dibin, de'm û yardimî ji bo wa kesan û wa cîhetan e. Birêz, yanî bi nerîna te Amerîka dadperwerane bû, adil bû derbarî vê biryarê bi taybetî li navçeyên ku destnîşan kirine, Bakurê Rojhelat û Bakurê Rojavayê Sûriyê ku weberhînan lê were kirin? Ev her du Yanî helbet ew edalete mewqif bi xwe bi qenaete min îro tiştek tune navê xwe merî bêje edalet û ne edalet ji ber rewşa Sûriyê de tiştekî edalet nav lêkî nameşe ye. Yanî qanûn ti ciya bi rengekî nameşe. Emrîka vî tiştî pêk tîne ye li gorey berjewendiyê xwe. Yanî kîjan cîha kîjan Cîheta li wê dike ku îdare dike berjewendiyê wana pêk aniye û pêk tîneye jî. Ev alîkariya ke ji quwetên li wan menatiqayê wan navçeye ku çawa pêşerojê dibîne ku kanibe wê planê Emrîka pêk bîne û destekî wan bike ku ew hêzana li ser hebe. Ya ez dibêjim yanî bingeha vê qerarê li ser wî tiştî hatiye avakirine. Birêz, ji xwe te behsa navçeyên Kurdî jî kir. Ji xwe biryara Gencîniya Amerîka, Wezareta Gencîniya Amerîka navçeyên Kurdî jî li xwe digire. Te got wê ev biryar wê karê yan jî bêjin alîkariya PYD'ê bike, wê barê wê sivik bike. Gelo çi sûd wê li navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bibe PYD û pkk baskên bi ser ve desthilatin li ser? Helbet ev mesele a bingehîn e. Gelo ev yardimî, ew rêvekirin ji ticaretê re, ji îstismar re, ji wê çi sûdê Kurd jê bibînin? Wê çi faydê ji miletê Kurd re hebe? Wê çi ji pêşeroja vî miletî re wê çi fayde hebe? Bi baweriya min Tu hêvî di vê biryarê de tiştek tune ji bo miletê Kurd wekî doza miletê Kurd. Ji ber îro ev îdara ke heye muesesatine xwe ku bi rengê bi şeklê ku ew îdare dikin vî rengê heye, îro ev dehm ji va muesesata re, ji vê quwetê re, ji va şexsa re, ji va kesên ku îro ava kirine ji pkk re ye ku ev him kesê xwe him muesesatê xwe him Boçûnê xwe ku çawa dixwazin mentiqeyê îdare bikin, ev yardimiyake, dehmeke ji bo va tewacuhatane ji vê cîhetê re. Yanî miletê Kurd ji ber yanî Kurd wê faydê bikin eger hat û Emrîka qerarek da ji bo çareseriyake ji vê wed'ê îdareyê mentiqeyê re, ji bo rewşeke siyasî kanibe tewecuh bike, îtîrafek tiştekî resmî pê hebe, piştî lihevkirinekê Di nêv cîhetê em bêjin ENKS û PNK'ê de eger ku hat û rewşeke wiha pêk hat yanî em bêjin çareseriyeke siyasî pêk hat piştre alîkariyê vê vê guhertinê bike nîzameke em bêjin hevbeş û kurdî û ji bo mesalihê miletê kurd ku kar bike alîkariya Baş birêz, yanî niha çareseriya ke aborî ji wan re bike mirî fehm dike ku ji bo Niha Wezareta Gencînî ya Amerîka biryar daye ku weberhînan li her li her du navçeyên ku destnîşan kiriye were kirin. Bi nerîna te ew aliyê ku weberhînanê li deverê bike çi alî ye û eger em behsa projeya Tirkiyê ya taybet bi devera aram bikin gelo şêweyek ji şêweyên weberhînanê ye? Bi nerîna te. Niha ê ê Emrîka ji bo navçeyên bêjin îro menatiqê Kurdî ev beden ez bawer nakim ku tu sûd Kurd jê nagirin. Yanî sûd em bêjin Kurd wekî pêşeroja vî miletê Kurd, çareseriyake, yardimiyake belkî heta derecake ino ev yardimî alîkariya rewşeke aborî ji milet re bike lê ew jî dîsa dikeve destê kesê fesad, îdare ku baş nameşîne ji ber îro îmkaniyê ku hene dikeve destê tebeqake milet hinek şexs ne û sîstem bi vî rengî a wan nameşiye. Delîl ku alîkariya dîsa wê tebeqeyê dikin. Ew li alîkî ê yanî. Fayde, sûd ji miletê Kurd re wekî tevger, wekî pêşeroj, wekî mesele girêdayî mesele çareseriyake siyasî de ez bêjim. Lê ê Tirkiyê helbet ê Tirkiyê jî yanî diyar e ku navçeyên ku nêzîkî wan in alîkariya wan ew jî xwe li ser wan sivik dikin. Ev jî helbet razîbûneke heta derecakê tevî ku Tirk ne razî ne ji wî tiştî lê nermbûneke ji bo Tirkî jî diyar dikin heta derecakê. Lê helbet Tirkî razî nabe ji ber ku dibînin ku menatiqê ku tê îdarekirin ji pkk de çawa Emerîkî wê razî bin ku alîkariyake aborî ji wan re bike yanî demek ji pkk re ye Tirk wiha dibêjin. Lê ez dibêjim ku helbet ev bi rastî jî yanî Bi kurdî alîkariya quweteke eskerî ye ku bi Emrîka gerek e wana bîlîne ser niga û alîkariyake aborî ji wan re bike lê ev ne çareseriyake ne ji mentiqeyê tev re ne ji Sûriyê re û ne jî taybet ji miletê Kurd re ye. Baş birêz, eger em li ser naveroka biryarê bisekinin, ji xwe biryar li gorî biryara Amerîka ew aliyê ku peywendiyê bi rejîma Esed re dikin yan jî peywendî li gel wê heye wê werine sêzadan. Ji xwe PYD, QSD be yek rojê jî peywendiyên xwe bi rejîma Esed re nebiriye û her peywendî di navbera wan de berdewam in. Heta çi radeyekê ev bêjin peywendî wê bandorê li cîbicîkirina vê biryarê bike? Niha ev helbet pirs ew e ku Emrîkî behsa nîzam dikin. Nîzamê Beşar El Esed ku ê ku helbet nikane ne diyar e bi rengekî aşkere ku alîkariya sizan ser sivik bikin. Ji ber ku mesele bi rastî jî ceraîmê miletê nîzam gelek mezin bûye veger jê re nabe. Quwet muesesatê Emrîkî helbet ti cara vî tiştî razî nabe. Lê quwetek îro rast e, îro quwetek em bêjin ê qesedê heye ku alîkariya wan dike tevî wekî ereb dibêjin ela illatîhim Ji ber ew eskerana, hew hejmara esker ku li wê derê heye hatiye tenzîmkirin û daîm alîkariya wan dike, bi wan gerek e. Yanî ew ji wan re bi rastî ji Emrîka re ne gelek çîrokeke mezin e, ne zehmetiyake, ne kêşake ku bi rejîmê re bi kê re bidin û bistînin. Ne mişkile ye, lê mişkile ew esker yanî a girîng ji wan re Ew quweta eskerî hebe wextê bi Emrîka gerek bibe kanin wana bixebitînin. Yanî bi rastî jî diyar dike ku mesele ne ji wan re asteng e, ne mewqifê siyasî ji Emrîka re îro diyar dibe ya aşkere pêşeroja vê mentiqeyê çi ye, ne jî pêwendiyê xwe û muhaweleyê em bêjin qesedê û mesedê ku bi nîzam re dikin ji wan re ne asteng e, ji wan re ne yanî ji Emrîka re ti caran ti mewqifekî hişk û ew nedane ku Çima ev mewqifa çêdibe, ev pêwendiyana, ev elaqetana çêdibin? Yanî bêjim ku ev ji Emrîka re ne mişkilê quweteke tenê îro di bin destî wan de wextê ku bixwazin kanin bixebitînin. A dixwazine bingeheke aborî ji van re xurt bikin ku ji hev nekeve. Dawîn pirsyar birêz, yanî ji ber çi di vê demê de Wezareta Gencîniya Emerîka ev biryar da? Rast e ji ber ku îro baweriya min yanî gelek tişt tevliheviya çê dibe ne. Yanî him mesela vekirina alîkî dewlet me rê li bêr rejîmê vedikin. Hewelat hene yanî ku alîkariya rejîm bikin û rê li ber sist bikin. Derkevne rejîm derkeve ji wê em bêjin hîsara tê de. Ew alîk alîkî din ku îro Tirkiyê dixotata çê dike ye, Tirkiyê dixwaze ku hîsarekê zextê gorî elaqatê xwe li Amerîka bike ku pêwendiyê xwe bi PKK re û bi Qesedê re neke, demekê neke. Helbet ev jî naxwaze yanî xwe ye mesalihê wan û yanî Amerîka û Tirkiye heta derecake di vî tiştî de li hev naye. Her wiha ku mesela îro ku gelek tişt mewqifên pkk û îdarê li dijî Başûr û li dijî Kurdan û dijî tevgera Kurdî xuya ye Emrîkê dixwazin mewqifa xwe teb'en va mewqifa dîraset dibe ye ji demeke dirêj de ku bêli bikin em bi van re ne em dixwazin de'm bikin em e li piştî vê quwetê bin. Tevî ku bi rastî jî gelek etraf jê ne razî ne û bi rastî jî ne bi xizmeta navçeyê de û ne bi xizmeta miletî Kurd e. Mixabin ku îro helbet gelek xuyût hene ku îro çima dixwazin alîkarî û de'mek û mecalekê bîtir vekin. Helbet baweriya min ku ew jî tenê ji Emrîkîya re rê vedike û ji Emrîkî ku kanibin di wir de karekî bikin, di wir de Mesalih ne Emrîkî lê ne li wê derecê mesalih ne baweriya min siyasî ne mucered eskerî ne heta derecake wê va quwetê ji xwe re bixebitîne. Belê zor spas ji bo Doktor Mihemed Cum'an yasanas ji Nerocil gel me bû zor spas li ser şiroveyên te.